Dem baş hûn bi xêr hatin. Podcast berdewam dike. Ciwan Haco mîvanê min e. Em hêdî hêdî pê de tên û hêdî hêdî Ciwan Haco dilê xwe ji me re vedike. Ciwan tu bi xêr hatî. Gelek spas. Em ê behsa gelek tiştan bikin ne tu hazir î yanî. Çi bipirsim tu bersivê bidî. Tiştê ez mecbûr bersivê bidim. A tiştê ez li ser te zanim ew e di dilê te de çi heye tê ser zimanê te. Ne yanî cem te sansûr û tu zêde tu zêde lê bifikirî ez vê bêjim wê çi bibe vê nebêjim wê çi bibe zêde tu li ser van tiştanan nafikirî. Ya dilê min de ez dibêjim. Xelk ji ber vê ji te hez dike. Bi rastî? Ji bo lo jî ez jî ji xelkê hez dikim. Ciwan wiha ye yanî. Xelk çima ji hunermendekî mezin weke Ciwan Haco re hez dike? Ji ber ku Ciwan Haco însanekî besît e. Efewî ye. Yanî dilê wî de çi hê wê dibêje û xelk ji wê yanî çi bêjim yanî bi kurmancî çi dibêjin dilsivikiya te hez dike. Min jî ji ber vê ji te hez kiriye yanî. Kesê pozbilind bin Kontaktam sıfır bi wana re nikarim el wana Walla. Nikarim ez bê merheba ji Bi rastî. Erê ew na rast e. İnsan insan divê divê besît bê. İnsan divê yanî bê tu çiloyî tu wilo be xwe neguhera. Weke xwe be. Weke xwe be çi dilê te dê bêje yanî nebe nebe artîst te fêm kir yanî Te tu çawa yî wilo ba te fêm kir tiştê xweş in. Ji bo min jî ew heye. Qîmetê didim va meselê hal. Mesela ez jî di karê xwe yê rojnamegerî de, di exbaran de, di programa de wiha me yanî. Ez li derve çawa me li pêşiya kamêre jî Gerek ez naçim temsîl nakim. Tebîeta min çi ye? Li ser li ser şaşê jî, li ser ekranê jî ew wiha me. Ciwan 2003 bû Konserteke mezin te li Batmanê pêşkêş kir. Min gelek dîtine yanî ji dawiya Tirkiye hatibûn, ji Ewropa hatibûn, ji vê derê çûbûn. Dikarim bêjim hemû dinyayê çûbûn li te temaşe dikirin. Piştî 2003 te konserteke ewqas mezin li Bakurê Kurdistanê pêşkêş nekir. Na, Newroz bûn. Çîroka Batmanê halo bû. Niha meselen te dî muzîka kurdî qedexe bû. Piştî ku hikûmeta ya AK Partî hat û yanî te dî dixwestin tiştna bidine kurda û yanî weke vê tiştine wilo Em ê bêjin Kurda me nêzanîbû lê dîsa xapandin bû. Yani dîsa Kurd xapandin. Werhasil çîroka wê 2003 hingî me bi Atem re kar dikir ew yê saz plak bû. Gotim got ciwan got tu niha tu dikarê herê Batmanê li wir festîvala Batmanê heye. Tu biyan bikê tê çê û me destûr standiye tu dikarê tu herê li wir tu konsertekê pêşkêş bikî. Ê. Min jî jî lê digerim got ez çawa ez hazir im. Evê min kir em çûn em çûna Batmanê festîval bû ew xwe. Hingî dîsa Kek Hisên Serokê Şaredariya Batmanê bû. Camêr pêşwaziya me kirin germ. Min jê pirsî êvarî beriya du rojan em çûbûn. Min got Kekê Hisên çiqas têne beşdarî festîvala we dibin. Got ew bû sala siya bû got festîval çêdikir. Got Yê bi nav û deng tanî Îbrahîm Tatlıses anîbûn, Arif Sax anîbûn carekê yanî got 15 hezar însan tê yanî derdora 15 hezar însan beş ber got te hatî ez texmîn dikim alem zehf ji te hez dike hedibê belkî 20 hezar însan werin 25 hezar însan jî dikarin werin. Tu memnûn bûyî ji wê reqemê ne? Tevî ez memnûn bûm çawa? Ecêb memnûn bûm. Lê hesabê wan wilo derneket. Fêm kir dîmen ji xwe diyar dibin. Yanî hinek dibê 700 hezar bû, hinek dibê 800 bû, hinek dibê milyonek bû. Lê gelek hatin. Ew ne texmîna kesekî de bû bi rastî. Keskî bawer nedikir ku ev reqem wê başdar bê. Ne kesekî haj meselê nebû ne keseka. Ji bo te şok bû? Tabii sedî sed şok bû ji min re lê şokeke xweş bû, pozîtîf bû. Tiştekî tarîxî bû yanî bi gotin nînin ku yek wesfê Batmanê û konserta Batmanê bidê. Ciwan dema tu derketî û te ewqas sedhezaran xelk li pêşiya xwe dîtin û heyecan bi te re çênebû yanî tirsek bi te re çênebû meselen cara yekemîn e evqas kes li pêşiya xwe dibînî. Tirs nebû na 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 çi tirsim na. Yanî tirsa tu şaşiyekê bikî. Na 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 ez ketibûma wê wê kelecanê wê xweşiyê ew miletê me ew xelkê me milyonek însan hatiye te fêm kir ez ez serxweş bûbûm. Ji kêfa ez serxweş bûbûm. Ez ê çi tirsim tu behsa tirsê dikî. Tirsa çi halê çi Xwedê ji te razî. Ez ketibûma xweşiya xweşîke ez bawer nakim ew ew careke dî dîsa vegerî. Yanî hingî wilo xweş bû bawer nakim vegerî. Çê nabe careke din? Ez zehmet dibînim. Yanî eger Çima zehmet dibînî ciwan? Meselen tu careke din biçî belkî dublê we jî. Werin yanî Na na yanî ev miletê min ez wê baweriyê de me. Wê ê zaten bê milet tiştek nabe yanî niha Batman konserta Batmanê bi serê xwe ez ê çi kim. Lê li wir miletê Batmanê xelkê Batmanê û Kurda bi giştî te dî Diyarbekirê hatin ji Nisêbînê ji Wanê ji Tetwanê Dêrsim Colemêrg, Cizîra Bota, Şernex deverek nema ku nehatin yanî heta Stenbolê dihatin. Li wir li wir ambulansê birin carê min dît. Na li vê dê ne ambulans. Diyarbekir bû? Diyarbekirê bû belê belê. Ciwan tiştekî din. Strana ku tu dema te ewqas kes li pêşiya xwe dîtin te hez dikir çi stranê ji wan re bêjî? Strana bêhtir ku top be ji bo te. Bawer ke me programkê xwe me danîbû, dora wêna me hereket kir. Ez wilo bi meselê dîtalê har bi rastî dil bixwîn ebeden ne muhim bû çi stran ji min re. Yanî weke min ji te re gotî ez ketibûme xweşiyeke wesfê nayê dan te fêm kir. Ez dixwazim behsa vê bikim. Te fêm kir yanî ez dixwazim çîrokê ji te re bêjim da tu min fêm bikî di vir de. Stran ne muhim bûn di vir de. Te fêm kir ew miletê min muhim bû. Ew amadebûna miletê min li wir de milyonek însan werê û ne texmîna kesekî de te fêm kir? Mezê rastiyek heya niha Newroza Diyarbekirê rast e HDP ye, DTP ye te fêm kir û PKK ye ku dihêlê ku ew milet were. Yanî eva rastiyeke me te fêm kir? Ya. Kî hunermend biçe jî ew qas kes tên yanî. Diyarbekir bê, Wan bê, Mardîn bê, va Newroza hemû de ez derketim. Dengbêj hebin nebin, muzîkvan hebin nebin, milet wê ê. Te fêm kir. Lê ya Batmanê newlo bû. Ya Batmanê rast e ji bo dixwestin werin min bibînin, min guhdarî bikin. Ev na rastiyeke divê yek behsa vê nabikê. Vêca ez behsa vê na ji te re bikim, tu behsa vê bikin. Ha wexta ku ez çûm tê bîra min ez em dê bozing. Ez birim. Te fêm kir ez xizma bozingê da. Berî ewna girtin tarî bû. Ez birim nêzîkî sahnê ez danîm û te fêm kir ez hatim li wir li wir ma me sekinî û Ayhan Evçî min re bû menajerê min. Li wir wexta navê min gotin Ciwan Haco niha wê derkeve wexta ew îda min dît ew milet wexta min dît ez hingî ez jî dîsa min ji xwe re li wî miletî ji xwe re meyzand. Ne muzîk dihate bîra min, ne ez ê çi strana bêjim. Ez ketibûme wê dinya ya xweş. Ya ku bi rastî çavên min bawer nedikir ku ez wê wa dîmena ez dibînim. Vê ez mame sekinî bi rastî. Ayhan hat ji min re got got ciwan. Menajer bû Ayhan? Belê belê. Ya birayê min e jî ev 40 sal ez Ayhan nas dikim. Birayê min e, hevalê min e, menajerê min e. Me hevdû re heta niha kar jî dikin. Got ciwan navê te gotin derkeve. Ez jî ji xwe re ez jî wî miletî meyzênim. Wa çû şixulê nizanim sih saniyek 40 saniyek dîsa hat got ciwan navê te gotin vê derkevê. Min got milê me zan min got ez ê derkevim. Werhasil ez derketim berê berê. Derketî milet qiyamet rabû. Yani ça xweş bû. Tu difikirî te ji xwe re digot ciwan ew zarokê ku li Tirbe Spî çêbûye li gundekî niha derketiye ser sehnê milyonek însan pêşe wê ye pê re strana dibêje. Ev jî tiştekî ne kêm a ciwan a. Ya tiştekî çawa yanî niha mezê Batman konserta Batmanê tarîx e. Li wir wî miletî miletê Kurd bi rastî tarîxek çêkir. Baş e. Niha tu biçî tu neçûye tu ji te ev demeke tu neçûye ne te beşdarî konsertan jî nabî li li Kurdistana Bakur. Niha konsert qedexe ne li Bakurê Kurdistanê. Me çi çi maye li Bakurê Kurdistanê? Gelek hunermend konsertan çê dikin ji wan. Çi konserta çê dikin? Yanî konserta ku çamam çê dikin lê dîsa têra xwe tê qedexekirin. Baş e. Muzîka kurdî niha li Bakurê Kurdistanê ne serbest e. Zimanê kurdî ne serbest e. Qedexe li ser heye te fêm kir kurda dixine hepsê de zulm û tehdayî dîsa berdewam e te fêm kir eva rasiyeke me ye te fêm kir bes ez ji vê nadibêjim ez dibê bila dîsa demên aştî vegerin em miletê kurd aştî dixwazê. Baş e. Miletê kurd şer naxwazê ji kerema te. Te Miletê dixwazî kurd min bibî dixwazê aştiyê dixwazê dixwazê ew demê ku dîsa aşîtî hebû navêna dewletê û kurda de Milet vê dixwaze ku dîsa ev vegerê te fêm kir. Niha milet qeleqê de ye, niha milet nav weke şerekî de ye te fêm kir. Yanî nerehetbûnek heye. Ez wexta ku ez çûm ji 2003 heta 2014 xweş bû. Te fêm kir lê niha rewş xirab e, niha Kurda dixine hepsê de. Tu dey dikê, tu bê ez Kurd im dikarim Bi te bigirin te fêm kir û te bixine hepsê de bê sûc û bê sebeb bes ji ber ku tu Kurd î. Niha zilm û teedayî heye. Baş e. Bila kesek ji min re nebêje. Ez weke Kurdekî û miletê min jî vê dixwaze. Xwezî dîsa ew demê aştiyê dîsa vegerin. Dîsa dewlet û Kurd lev rûn û diyalogek çêbibe û tarî zaten gereke halo bê. Yanî şer tu nikarî şer berdewam bikê bi sedê sala. Gereke levhatinek çêbibe. Gereke dewleta Tirk fêm bikê nikarê me Kurda Mileteke divê heqê vî miletî bidiyê de li gora qanûnên navnetewî divê bidiyê de ne ser kêfa xwe divê parlamenta Tirkiya de îtîraf zimanê kurdî werê kirin, îtîrafek bi miletê kurd werê kirin. Te fêm kir? Helbet ev tişt çê bibin ez dîsa amade me herim konserta ez bidim. Ma ez çi digerim? Ma ji vê xweştir. Lê nîne ew tişt. Baweriya min nîne. Bi dewleta Tirk baweriya min nîne. Bawer nakim çê. Biçî yekem bajarê konsertê lê pêşkêş bikî çi bajar e? Wallah bawer ke Diyarbekir. Çima fikirî? Ê? Çima tu fikirî te yekser bersiv neda? Yani min got niha me behsa Batmanê dikir. Ya ferq nake. Na deqeyekê. Mezîn Te behsê. binê min pirs te Belê, kir belê. ciwan deqeyekê. Belê. Min pirs te kir min texmîn dikir tu yekser bersivê bidî. Tu fikirî hinekî çend saniya. Belê rast. Te got Diyarbekir ne? Ya. Tî biçî Diyarbekirê? Ya, ez ê çime Diyarbekir. Lê bawer ke dil Vê xelkê Batmanê hemû werin Diyarbekirê. Sedî sed. Bawer ke mir ferq nake. Batman bê, Nisêbîn bê, Cizîra Bota bê, Wan bê, Mûş bê, Titwan bê, Diyarbekir bê, Dêrsim bê. Ji bo te her bajarekî Kurdistanê Helbeta bajarê te ye, ez tedî yanî yek dixwaze yek yek dixwazim dîsa herim xizmeta miletê xwe bikim bikevime nav wana de. Yanî bi rastî wa sala da min digot em weke miletekî Kurd em ê em gihane heqê xwe. Yanî wilo wilo em bi rastî rastiyek rastiyek hebû te fêm kir yanî wilo bû em wilo pê dehsan jî te fêm kir lê dîsa derket got dîsa miletê Kurd dixapênin. Mesela xapandinê mesela ne cidî ne got vê mesela Kurd hel bikin ser esasekî demokratîk û aştiyana bêjin bê wela ev milet heq dike heqî wî naye. Ciwan zanî Kurdiya te gelekî xweş e? Kurdiya te axaftinê bi rastî. Te cidî ez dibêjim abê yanî bilêre çima ez dibêjim. Ciwaniya xwe de li gel Almanan bûye, dostê te Alman bûne. Hevalên te Alman bûne. Hevalên te yên keç Alman bûne ne? Rast e. Belkî keçê Kurd jî hebûne lê Na na Alman. Em ê werin ser wê meseleyê. Em ê werin ser wê meseleyê. Lê Kurdiya te ewqas ciwan û paqij maye. Ey helbete çawa ma gerek gerek wilo bê yanî. Kurdiya tê nivîsandinê jî baş e. Em ji hev re dinivîsîn ez. Na na baş e. Te gelekî baş e. Xwendin nivîsandin jî Yanî ciwanek li Ewropa ev qas sal bimîne Kurdiya wî zû zû baş namîne. Bi taybetî ku bi Almana re bûye. Baş e. Almanya ciwan. Norwêc. Swêd niha Hewlêr. Tu çima ji Almanyayê çûyî Swêdê, Norwêcê? Belê, yanî ez karim vê bêjim piştî 11 sala li Almanya min dît weke valehîk di jiyana min de çêbû. Min bi rastî weke dirûnî jî min xwe baş his nedikir. Ev jî sebeb belê. Bêje ez difikirîm ez ê çima ku. Carna Venezia difikirîm min got çima wir min çand Kurdê Silêmaniyê min nas kiribûn. Got ez çima cem wana. Carna got ez çima Kaliforniya, Los Angeles. Yanî halo lê hat ez bi pîrekeke Alman re dimam 8 salan bi hevdû re bûn. Navbêna min wê nada xirab bû. Navê wê na Renate. Dûvrayî de ew muzîkvanê Alman jî ew navbêna min wana de jî de yanî me î de me hevdû re kar nedikir. Yanî rast em hevalê hev bûn me hevdû dît. Lê ez pê dihesam tiştekî nû ji min re lazim e di jiyana min de. Ez pê hesam eger ez neçime devereke nû muzîka min wê halo mênê. Tu pêşkirineke dî û me ew têra min nedikir. Ew tişê ku min kiribûn li Almanya têr nedikir. Yanî alboma Pêşmergena min nava kala Bircên Diyarbekir, Leyla, Gula Sor min dît ev têra min nake tiştekî nû ji min lazim e ke hejandinek ji min lazim e. Di vê navberê de Birayim Nûrdîn got Kurdê yê Stavanger çend Kurdek bûn got wela dixwazin got te bên never. Norwêc. Norwêc. Ez jî çûme Norwêc tu fêm kir. Konsertek bû. Ez beşdar bûm û tedî birayê min jî li wir bû. Dovrayî de kêfa min ji bajêr re ji hat Norwêc re hat lê Min got wela ez karim demekê li vir bimînim. Min nika yanî min negot bi temametî jî. Min got ez karim weke vê demekê li vir bimînim. Wê navberê de min ew jî carna jê dibê meselê gelek meselê de yanî meselê hunerî, siyaset, ekonomî dibê şans heye, şans. Şansê min lê hat ku min muzîkvanê herî baş li Norwêc min nas kir. Di wê şevê de? Ne di wê şevê de. Dû re piştî wêna deh heyv bûn, sê heyv bûn. Paolo vêna çiya? Birayê min ê ja wê ku li drums dida. Knut Reichroth yê ku li gîtarê dida. Audun Erlin yê ku li bas gîtar dida. Stein Bulhasen li gîtarê dida. Bûgê kî li sundê piyano dê yanî Bendî Hofsê li seksîfonê da yanî tîp top yê muzîkvanê yê herî baş yê Norwêj min nas kir. Ewana bi rastî arîkariya min kirin. Dehfek li min dan. Got ew dehfa ku min ji te re behsa wê dikir. Weke bê rabe ser xwe, hişyar be. Ew hejandina ku. Vê ew hejandina ku min ji te re behs kirî ez hejandim bi rastî. Ez çûm min da min çûm darî konsertê wana min li wan guhdarî dikir wan muzîkvana min dît bi rastî tişkî yanî muzîkvana serxwe re ne. Yanî heta yê weke Paolo Venezia, Knut Reichroth bi Joe Cocker re lê dana. Tina Turner lê dana. Van yanî muzîkvanê vê yê dinyayê naskirî. Vêcim ev naskirim. Du alî muzîkê de tu li wir girtin wan. Yanî we hev temam kir. Loma min got Norwêc. Emam. Tu li Norwêc mayî. Tu li Norwêc nemayî ema. Na. Tu çûyî Swêdê. Piştre. Te behsa birayê xwe Nûredîn kir. Birayên te piştgiriya te dikirin, alîkariya te dikirin li Ewropa? Çawa? Kê bêhtir alîkariya te dikir ciwan? Çawa? Kê bêhtir piştgiriya te dikir? Di vî warî de meselen weke piştek bû ji te re tu pêş kevî. Ya tu behsa birayê min dikî hem birayê min Naîf arî min dikir hem birayê min Nûrdîn jî camêra arî min kirin çawa? Malbat bi giştî li pişt te bû. Pişt min bûn çawa? Pir xerîb e. Dîsa meselen li ji Almanya tu çûyî Norwêj dîsa tu li biyaniyan geriyayî. Pir ji min re xerîb tê ciwan. Her tu tim li xerîban digerî. Her li muzîsyenên xerîb digerî. Ne mumkîn e yanî li Norwêcî Kurd tune bin, hunermendên Kurd tune bin tu xwe nêzîkî wan nekî. Pir yanî tu tim berê te li biyaniyan bû. Yanî te dixwest tenê bi xerîba re kar bikî. Ya. Ji ber ku. Min dixwest ku tesîra muzîka rojavayî bikeve muzîka min de. Yanî ez wilo difikirîm, min digot dengê min, saza min bes e. Ev rih kurdî ye. Yanî her çiqas jî ev elementê evê ku ez behs dikim weke popa, rocka, caza ez dibêjim rihekî kurdayetî tê de heye. Û min dixwest ew rih bimênê. Ew rih dengê min dima û tembûra min dima. Te fêm kir? Yanî min digot ev nav bes. Lê helbete niha muzîkvanê kurdî baş hene. Ne enstrûmentê rojavayî heta niha jî wilo baş baş nîn. Tê weke bê dramerekî baş gol drums bide yekî kurdekî baş hebe min nedîtiye yan bas gîtarekî kurd hebe baş lê dê profesyonel yan gîtarvanekî kurd hebe Profesyonel lê dê hene baş lê din lê. Lê edî dema ku tu çûyî Norwêc edî te hêdî hêdî yanî çi dibêjim wisa tu edî pijiyayî em dibêjin ne? Ya yanî. Edî tu pijiyayî bûyî ji wan. Ya yanî. Ne weke Almanya bû. Yanî niha ku ez li Almanya mabama wî ew Muzîka min ewa ku min çêkirî wî wilo di wê çarçofeyê de mabana. Çarçofeke teng bû. Te fêm kir? Lê xêra van muzîkvanê Norwêciya ez ketime yanî îde nav behra muzîkê de. Yanî yanî nimûnek ez ê ji te re bêjim wek destana Egîdekî meselen ew caz muzîk Yanî li Bochum maba min ez bawer nakim li Almanya maba ne tişkî wilo min çê nedikir. Ew bi xêra Paolo Venaccia çêbû bi rastî. Ew muzîkvanê ku pê re bûn. Yanî tiştekî bi rastî taybet çêbûya destana gêdekî zaten ew jî şara Mihemed Uzun e. Belê. Rehmetî. Go bi rastî gelekî xweş nivîsandiye, ecêb xweş nivîsandiye. Yanî ez behsa çîrokê halê ji te dikim. Yanî hejandinek ji min lazim muhîm bû. Ew wan muzîkvanê Norwêcî ez hejandim. Ew ji te re lazim bû? Lazim bû. Tu hejandin û pêwendiyê te hîn li gel wan maye? Paolo Venaccia koça dawî kir dinya halê belê beriya çar sala bû. Yê dî kontakta min hene bi wana re. Yanî tiştekî baş bibê amade ne. Werin mesela tu konsertekê li cihekî çêbikî ew wana bi te re diçin. Wê ên, wê ên. Ça. Ciwan em li Norwêcê bûn, em ê piştre biçin Swêdê. Biçin Swêdê? Belê. Ji ber ku tu li Norwêcê nemayî. Ez çawa nemam? Na na yanî tu li Norwêcê yanî heta dawî nemayî piştre tu çûyî Swêdê. Niha not û yekê heta 2030an Norwêc bûm. Heta 2030an ema piştre tu çûyî Swêdê. 12 13 sal li wir. Norwêcê mayî. Tu fêrî Norwêcî jî bûyî? Ya Xwe dimeşînî ne? Yani ha belê belê. Ji te re zêde ne lazim bû ne ciwan? Belê belê. Wexta me Yona nas kir diya zaroka diya Lorîn û Roza. Te dî Îngilîzî min pêşî bi hevdûr diaxivîn. Dovre î de me quliban de Norwêcî. Vêce bi xêra diya zaroka Lorîn û Roza ez fêrî zimanê Norwêcî bûm. Te fêm kir? Di mal de hûn bi Norwêcî diaxivîn? Ah, Norwêcî bû. Dûrê de wexta em çûne Swêd, î de me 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 qulande Swêdî otomatîkî bû Swêdî. Te fêm kir? Serê min tevlî hev bû. Ez neçûme tu kursa, ne Norwêcî ne Swêdî. Tenê li Almanya tu çûye, unîversîte xwendî ca me. Gelek spas ciwan, em ê piştre biçin Swêdê. Hez dikî em biçin Swêdê? Kêfa te tê? Çawa? Tu naxwazî li Norwêj bimînî? Wallah tu dizanî lê. Tu bibêjî mesela xwezî ez Norwêcê bima. Aha wilo. Na her demekê wextekê wê heye, xweşiyeke wê heye. Baş e. Em ê di xeleka bê de Ciwan Haco ji Norwêcê binêre. Me ji Almanya bire Norwêc. Niha jî xelas bes edî Norwêc ne. Edî em ê ji Norwêcê herine Swêd. Swêdê. Gelekî spas Ciwan. Ser çava. Rastî kêfa min gelek tê ku ez wisa bi te re vê sohbetê dikim û tu hinek caran aciz dibî ille dixwazî berê min bidî meseleyên siyasî lê ez te dixwazim vegerînim. Tu illehî dixwazî behsa hinek meseleyên siyasî. Ne mesela ez. Em ê werin ser meseleyên siyasî jî. Ez ne siyasetmedar im. Na na ez zanim tu ne siyasetmedar î. Û naxwazim bibime siyasetmedar jî û siyaset ne karê min e. Lê stranên Huner karê min e. Lê stranên te siyasî. Lê siyasetê mala me kurdan mala miletê min xira kiriye. Siyaset teedel miletê min kiriye û ji loma jî carna ez vê tişt niha ez mecbûr behs kim. Kît. Îro Miletê Kurd Te gudarî dike? Zilm û tadek lê hatiye kirin. Divê ez vêna bêjim. Ez nikarim bêjim ez bê wela miletê min î Kurd li Bakurê Kurdistanê di xweşiyê de ye. Ne di xweşiyê de ye. Em ê behs bikin ciwan hîn gelek pêşa me heye hêdî hêdî. Heta careke din û programeke din bi Ciwan Haco re podcasteke din em ê ji we re hazir bikin û bi xatirê we.